Ev Duhok biçin Qudret Mihemed gel me da. Qudret spêde baş di nava Duhokê de rewş bi awayekî giştî a çawa ye dawî zanyarî û nûçe li cem hewe çi hene? Belê xajin spêdeha jî baş bît biryara îro li parêzgeha Duhokê senterê aştî û asayişa mirovatî li zanko Emrîkê li Duhokê dîsan senterê aştî û çareserkirinên milmilanê li zankoya Duhok û bi amadebûna Konsulxana Emrîkê li Hewlêrê Li demjimêr du ta sê û nîvê piştî nîvro li dor babetê rêgiriyên mafê mirovî li ewên tûşî kêmînan bin li Herêma Kurdistanê û Iraqê li hola Zankoya Emrîkî li Duhokê bihête sazkirin. Her îro biryara demjimêr pêncê êvarî li hola Panorama Azadî li Duhokê êvariyeka taybet li dor peyv û muzîkê bihête sazkirin ku tê de hin sirûdê neteweyî dîsan parçe muzîk û Ronkirin li dor kurte romanan bihêne pêşkêşkirin. Dîsan Kajîn li gor ragihandina berevaniya bajêrê Dihûkê ku ew gencê beriya çend roja di bûyereke agirberbûnê de laşê wî bi rêja 80 sedê hat bû sotin. Duhî li demjimêr sê yê piştî nîvro evî gencî li nexweşxana sotinê li bajarê Dihûkê vî gencî giyanê xwe ji dest da. Belê Kajîn her bû parastina saxlemiya welatiyan lijna aborî û saxlemî li nahya Dêrelûkê. Piştî ku dîv çûn di nava bazarê nahya Dêrelûkê û ew dukanên ku gundên dewrûberên ser bi nahyê vekirî, şiyan dest bi ser pitirî hizar kîloyên kelûpelên madên eksper de bigirin û piştra bihêne ji nav birin û bihêne sotin û serokê lijnê jî xweya kir ku ev madên eksper pêk dihatin ji madên xwarin û vexwarin û dîsan keresên ciwankarî û dîsa ragihand ku Wan xwediyên dukan de xwediyên wan dukana agahdarkirine ger dubare ew madenê gispa li dukanên wan bihêne firotin ew ê bi tundî li dîv yasayê bihêne sizadan dukanên wan jî bihêne daexistin. Belê kajîn eve bûn zanyariyên me sinûrê parêzgeha Duhokê. Belê spas.